kirin. Hakimek tayîna wî tê Mêrdîn. Tê Diyarbekir, erebe orta Mêrdîn Diyarbekir tune, kerkî ji xwe digire û wî kerî jî bi hewlê xwe eşeya xwe lê dike meha havînê yî dinya jî pir germ e tê Sultan Şemûz dibetile li wir ji xwe kera xwe bi dara jîrê girê dide û radikeve. Radibe ser xwe kerê wî tune, bawelê wî jî tune. Yek jî ji wê de tê li ser kerê yî erebkî lê sar bûye. Jêr dibe ez wexta zimanê normal be fêm nakim. Ez ê dizanim bira ez hakim im. Dibe ke enejêr ani zendune qeyn dûmet êtîm kerî. Bî ara xewmin gelmesîle firar eyledî. Terafinizda görülmüşse resmen îxbar. Resmen îxbar. Lê dibê Xwedê ji te razî wela dua te pir xweş bû. Serê min dêşiya pê rehet bû. Baş bû, rehet bû. Carê din ji min bixwîne. Va dîsa dixwîne. Ne ew tirkî zanin, ê din jî ne bi kurmancî zanin. Îja wexta em diherin taziya, wexta bi zimanê kurdî Fatiha bê xwendin hîna însan xweş Îja fêm Xwedayê dike. Teala dibê ki ez ê we bi zimanê we we ceza bikim ne bê erebî ha. Ereb bira ji xwe bi erebî bixwin em jî kurdî em ê bi kurdî bixwin silav û rêz silav û rêz.